Belemê wek vê sefîrî lestîkî em lê niştin ji Tirkiyê hatin Yûnanê. Em li wir penaber bîn 11 mehe ya dev yek mehan. Pişt re jî em hatin Almanya penaber bîn. Em ser xwe xebitîn, me kar kir, em elimîn zimên. Em şixulîn, em dişixulin, em kar dikin. Niha me paspartê Almanî ji bir. Em naka em karin 180, 190 dewletî em karin herin vê vîze. Ev jî tiştekî baş e. Eger pasporta me Kurdan jî hebe hînê gelek baştir be û xweştir be. Lê mixabin em ta niha vê welatin ji ber ku welatên mezin û zengîn wek Ewropa û Amerîka û Avustralya nêlin welatê me Kurdistan çêbibe. Ne em nikarin, em dikarin. Em dikarin Kurdistana xwe çêbikin, ava bikin lê ew nêlin. Wek profesorê Tirk gotî İsmail Beşikçi eger welatên cîhanê dest nedebane pêşê Kurdistan ji mêj dehen caran Kurda ê welatê xwe ava bikirin. Lê mixabin ev welatên Ewropî zengîn û Amerîka û Kanada nêlin welatê me Kurdistan çêbibe. Lê em em ê li ber xwe bidin, em ê bixebitin, em ê şer bikin, em ê bixwînin, em ê xwe pêş keyînin û em ê bi armanca xwe gînin welatê xwe ava bikin, welatê me jî Kurdistan be, em ê paspora xwe jî bibin û dibêjin ku em jiyana me bi Kurdî be, jiyana bi Kurdî gelekî xweş e. Ku de derin jî ji me dipirsin em dibêjin ji Kurdistanê ne. Ji ber ku em Kurd in, Kurdistanî ne, em ne Sûrî ne, ne Tirkî ne, ne Iraqî ne, ne Îranî ne. Bi der herek me pirsike dê bû ji ku de ne, em dibêjin ji Kurdistanê ne. Wî nizanê jî pê nebîstî jî Kurdistan ku ye, em jê re şirove dikin. Em dibên Kurdistan ta niha dagirkirî ji hikûmetê Sûriye û Tirk û Iraqê û Îranê re. Serxwebûn ji Kurdistanê re, serkeftin bê ji me re û jiyan bi Kurdî xweş e. Zimanê Kurdî, jiyana Kurdî, folklora Kurdî, cilê Kurdî, çanda Kurdî, wêjeya Kurdî her tiştek xweş e. Silav û rêz bimînin xweşiyê û şahiyê de serkeftin ji me Kurda re hemiyan û serxwebûn ji me re. Û Dem baş. Gelek spas ji we re, gelek spas ji şopînerê min re û muşterîkê min re. Her yek guhdarî dike xêra xwe, kerema xwe.